Zelûx Bekir endamê Komîta ya Hevpeymana Civakî bi xwe di mehê Temûzê 2021 de hate pêşniyarkirin ku careke din Hevpeymana Civakî ya ku di 2007 de hatî serrastkirin were berçav derbaskirin û tê de tedîlatin werin çêkirin. Wê demê li ser astê sê kantona û çar meclîsên îdaretên medenî û mumesîlên saziya û kesên ku em bibên tevgerên jin, tevgerên ciwana hemî kes em 150 kes em hazir bîn li li Hesekê, li bajarê Hesekê em amade bîn. Di hundir civîna yekemîn de ji xwe lijnak musexer hate derxistin. Ew lijna musexer su kes tê de bî. Ew wek em bibên miswedakê amade kirin. Piştre dîwê re dest bi nîqaşa bî em lijna muwesse'e kom bîn di mehê de û di diyê de 2021 de. Taban nîqaşatên me teqrîben çar meha berxwe da. Mehe mehe em kom dibîn li hev di lijnê berfere komîtê berfere em li hev di kom dibîn. Di hundir wê civîna de nîqaş dihat kirin. Yanî nîqaşî dî berfere bîn tê de pêwîstiyên ku em bibên ku derê de meselen dibê ku em guhertin çê bikin dibê ku li ser werê seknandin. Yanî bi rastî jî yanî nîqaşatinî her kesek rolê xwe tê de hebî, her kesek rengê xwe tê de hebî. Temsîlê ku kesên ku li derê hazir hemî mukewînetên Şemal ve Şerq Sûriye yên birêyekê em bibên alî netewa de, di alî mezheba de, di alî cins de yanî hemî mukewînetên Şemal ve Şerq Sûriye di wê lijnê berfere de ciyê xwe girtibî. Zat ba'dî me nîqaşatên xwe xilas kirin em derbas bîn her komîtê her kantonekê ku civînên cemehîrî werin çêkirin ew tiştê ku me dînayî me li ser muneqeşe kirî civîn ji gel re werin çêkirin û bi gel bidê nas bê naskirin yanî wek îstîfteekî şe'bî ji bo hevpeymana civakî. Bi rastî jî em derbas bîn me gelek civîn çêkirin ji gel re ji endamên saziya re ji yê komîna re di hundir wê civîna de gelek muqterehat hatin. Yanî ji ber ku tiştê ku ji nav gel demê ku wek îstîfteekî hatî çêkirin ew muqterehat giştî gerek em bigirin û em bikin yek rapor û em rakin. Bi rastî jî piştî me civînê xwe qedandin hemî muqterehatê hatine me hemî kirin raporek û her ser astê sê kantona ew sê iqlîma û çar îdaretên medenî. Ew muqterehat giştî me şandin me şandin ji komîsyonê giştî re yê li ser hevpeymanê civakî diskine. Piştre piştî rewşên ewlehiyê rewşên ku ser Bakur Rojhilatê Sûriyê re dûrpêş di milikî re şer em bibên êrişên ku hatine kirin ev hevpeymana civakî gerek em carek din li komîta berfere yanî lijnê muwesse'a em kom bibane ew muqterehatên ji nav gel hatine me nîqaş bikirana. Ê ji bo wê rewşên ku derbas bîne ew demekê hate rewestandin. Derbas bî heya 2023 careke din lijna berfere kom bî tê de muqterehatên ji nav gel hatine hate munaqeşekirin û derbasî meclis am bî û li ser hate erêkirin wê têkevê tetbîqê yanî li ser erdil waqe li ser astê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ji xwe ku em li ser hevpeymana civakî yê ku hatî erêkirin em biaxivin yan bi rastî gava yekemîn 2004 hevpeymana civakî hate erêkirin di wê demê de sê kanton bîn. Kantona Efrîn ya Kobanê ya Cizîrê bî. Di wê demê de hinekî gor şert û mercên em bibên her sê kantona ev peyman hate dînandin. Di 2007 de careke din tedîl tê de hate çêkirin. Di wê demê de em bibên sê iqlîm hatin erêkirin û tê de şeş kanton hebîn. Em bibên iqlîm Efrîn tê de du kanton, kantona Efrîn û kantona Şehba bî. İqlîm el Furat tê de kantona Kobanê û kantona Girê Spî bî. İqlîm el Cezîrê kantona Hesekê û kantona Qamişlo bî. Piştî em bibên ev herêm jî hate rêzgarkirin. Em bibên wek Minbic, wek Dêrizor, wek Tebqa, em bibên wek Reqa. Ev hemî di hundir bajara de mecalis medenî hatin avakirin. Wê meclîsna kar xebatê civakê bi rêva re dibir. Lê ema me got jî yanî her dem sal pêş de derin, xibretên proja rêveberiya xweser pêş de derê. Ê pêwîstî hebê ku careke din tedîl tê de were çêkirin. Yanî tiştê ku tê de di binûdên ku em bibên hevpeymana civakî yê hatî tedîlkirin de, Tiştin jê di hevpeymanên 2007 û 2004 de heye. Bes ema tiştê ku ev vê peymanê dimeyizînê ser tiştên dîtir. Yek em bibên meselen hemî pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê de hebîn, tê de hazir bîn demê ev peyman hatî dînandin, demî hatî nîqaşkirin heta demê hatî erêkirin. Yê dîtir meselen bibên niha hevpeymana civakî ji çar qapiya pêk tê. Meselen qapiya yekemîn dîbecê girêdayî pê ve ê yekemîn mebedê el esesiyê. Di hundir mebedê el esesiyê de hemî mebdeên ciyanê ji bo her kesekî tê de hatî diyarkirin. Em bibên hir û mebdeên ciyanê çi ne? Em bibên ji bo ku mebdeên îdara zetiyê çi ne? Mebdeên em bibên welatparêziyê çi ne? Mebdeên Rêveberiya Xweseriyê ku wek xetên sereke ji xwe re hildibijêre di hemî mebe qopiyê mebedê el esesiyê de diyar kiriye. Dîra tem bi mebedê el hiqûq wel hurriyet. Di hundir vê qopî de ev jî qopîkî berfere ye. Di hundir wê qopî de hemî mafên jiyanê ji bo her kesekî, ji bo her netewekî, ji bo her mezhebekî tê de bîliye. Meselen mafê xwendine, mafê xwe parastine, mafê xwe birêxistinkirin e, mafê em bibên Xwe perwerdekirine, mafê xwe ji alî tenduristî de, ji alî aborî de hemî cewanî bên jiyanê, mafê her kesekî çi ye di hundir wê qapî de tê diyarkirin. Qapî sisî ew qapî kî qapî herî fere ew qapiya em bibin wek destûrê kar ji bo rêveberiya xweser di hevpeymana civakî de tê erêkirin. Ew jî navî xwe El Bab El Mujtema'î ye. Qapiyê civakî ye. Di hundir wê qapî de çi bê li wê? Hîro sîstemê kar yê ku rêveberiya xwe ser pê kar dike tê de tê diyarkirin. Çawa komîn xwe bi rêxistin bike, çawa meclîs xwe bi rêxistin bikin, çawa meclîsên kantona werin avakirin, çawa meclîsên gela di hundir kantona de were avakirin, çawa meclîsên îqlîm yê Bakur Rojhilatê Sûriyê were avakirin hemî di vê qapî de bêlîne. Destayê werin avakirin. Karê xwe çawa bikin, girêdanê wan ê ufuqî amûdî çawa bi hev re bê girêdan, komîteyên gerek di alî parastin de ev hemî di hundir vê qopî de bêlî ye. Saziyên edaletê ne, em bibên saziyên xwe parastinê ne, yê hundirî ne, yê derva ne, em bibên ê têkiliyên xarîcî ne, ev hemî di bebil mujtemeyî de diyar e. Bi rastî pir qopîkî fere ye lê ema Tu di tefasîlê wê demê tu tê de kûr dibê, demê ku tu dixwînê, tu dinirê, hîro rêbazê ciyanê tê de diyar dike. Rêbazê kar tê de diyar dike. Dîsa em bibên hazirbîna jin mesela em bibên hîro di hevpeymana civakî de wek meclîseke jin di hundir eqd îctîmaî de hate diyarkirin û di wir de hate tenzîmkirin, hate nîqaşkirin li ser. Bi rastî jî yanî him ji bo kesên ku hazir bîne di munaqeşeta de hazirtiya jin, nirîna jin, biryara jin tiştekî pir balkêş bî. Bi rastî jî demê em di nîqaşa de hazir dibîn yanî mirov pir moral digirt. Çima? Te digihîşt ango te wê tişta te nas dikir, xuya dikir, hîro jina Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemî mukewînetên xwe, em bibên hemî mezheb, em bibên hemî rêxistinên jin, jina Bakur Rojhilatê Sûriyê gandine wê asta zanebînê. Hîro jin hazir bî bi hêz, bi zanebûn, bi fikir, bi we'î Di hevpeymana civakî de ciyê xwe girt û bi rastî jî rola xwe girt. Yanî cara yekemîn Meclîsa Jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyê di hundir di hevpeymana civakî de hate dînandin û hate erêkirin. Ji xwe jî yanî Meclîsa Jin ew jî eyn wek Meclîsa Giştî wek hev dibe. Tewazî xwe rêxistin dike. Li ser astê Bakur Rojhilatê Sûriyê em bibên civînên xwe, tensîqên xwe hemî tên çêkirin. Dîsa em bibên tiştên balkêş yanî hiro mafê jin di hundir hevpeymana civakî de careke din hate erêkirin û hate parastin 50% mafê jin e. Di hundir her meclîskê de, her sazîkê de 50% mafê jin e. Sîstema hevseroketiyê ji hemî meclîsa de dest pê dike. Ji komîn de dest pê dike heya astê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev bi xwe giştî ev bermahiyê tekoşînên jin e. Tekoşînên jin bi salan e, ew qasa şehîdê jin çêbîn, ew qasa jin di hundir rêveberiya xwe ser de em bibin bi salan e kar dikin, jinên civakê tekoşîn dikin, xebatê xwe îro bermahiya tekoşîna jin di hundir em bibin vê hevpeymana civakî de careke din hate erêkirin. Zate Meclîsa Edaletê û em bibên ev wek em bibên meclîsekî musteqil e ew jî li kêlek wê meclîsna em bibên xwe birêxistin dike di aliyê edaleta civakî de ji em bibên ji komîteyên silhê ji malên jin em bibên ji dîwanên edalê ev giştî beşên wê ne xwe birêxistin dikin ji bo ku Edaleteke civakî rast di nav civakê de were tebqandin. Dîsa li kêlek wê em bibên sîstema malî. Sîstema malî pir lingekî muhim bî di hundir hevpeymana civakî de. Ji bo sîstema malî dîsa beşên pêwîst, besê beşên gerek, em bibên mektebel medfûat meqbûdat heye, em bibên lijna şopandina malî heye, em bibên hev hemî giştî beşinî. Sîstema malî ne beşên Proja yên geşkirinê em bibên ji bo gel, ev hemî beşên em bibên sîstema malî ne, ev jî wek meclîsekî malî ji bo ku di alî malî de hêro hemî tiştên ku ji bo vê gelî di nav em bibên xêratên î ser erd û bin erd yê Bakur Rojhilatê Sûriyê hene ji bo xizmetî vê gelî bin. Teb'an ev jî bi rêya çi? Bi rêya saziyên Civakî yên ku xizmetî vê gelî dikin, me got yanî saziyên civakî diyar in em bibên şarederî ne û em bibên aborî ne, tenduristî ne, her wiha çiqas beşên civakê hene. Meclîsa şarederî ew jî wek em bibên meclîsekî wek alî konfederalî de xwe bi rêxistin dike ji ber em bibên şarederî jî pir canibekî muhim ji ciyanê ye ji bo xizmetê gel di alî xedemî de, di alî ekolojî de yanî hemî meclîs di alî konfederalî de ema Her yek yekî temam dike bes ema her yek jî di ziraviyê wê de demê ku mirov bixwîne, demê ku xwe tê de kûr bike, lêhûr lêhûrdanekê bike, dinirê çawa ku demê ku ev beş bi karî xwe temam re bibe, tu dinirê kêmasî tune ye, wê bandora erênî tu razî nerazî wê li beşê de bike. Her kesek beşdarî yanî girtina biryar, tenfîza biryar û pêkanîna kar û şopandina kar bibe. Ev pir tiştekî muhim bî. Dîsa qapiyê çarê qapî ehkem amê ye. Di hundir ehkem amê de di wê derê de em bibin tiştinî giştî wek gelemperî, em bibin ji bo him hevpeymana civakî, ji bo em bibin tiştên ku dîtir Gerek bî di hundir wê qopî de hate diyarkirin. Zate ji xwe wek em bibên di vê hevpeymanê civakî yê hatî erêkirin û em bên hatî nûkirin dîsa tê de tiştin yanî ez çima ji bo tiştên yanî hana balkêş ez tînim ziman bi rastî jî yanî tiştinî ciyanî ne ku di xizmetê ciyanê kevin rast bên tebqandin yanî bi rastî tu pirsgirêkî nî civakî di hundir de namînin. Em bibên ev Kêm netewên di hundir civakê de yên ku di hundir sîstemên desthilatdar de hatimîn perçiqandin, em bibên mafên wan di alî em bibên çandî de, di alî ziman de, di alî demografiya herêmên wan de, em bibên hew di alî sîstemên desthilatdar de ew hindik mabîn yan ku hema hema hatimîn perçiqandin. Ema di hundir sîstema rêveberiya xweser de mafên wan hemî hatine parastin. Em bibên wek diyaneta êzdî, wek olê êzdî. Madakî serbixwe ji bo olê êzdî heye, ji bo ku em bibêne ew jî tiştên wan girêdayî çandên wan e, girêdayî tealîmên dînî wan e, di hundir hevpeymana civakî de tê parastin. Çima em bibên piranî olê em bibên îslamî ne, em bibên were em bibên olê êzdî kêm e, kêm e yanî hejmarek kêm e. Demê ku hejmarek kêm bê mecbûr e tu mafên wan zêdetir biparêzê. Em bibin mesela wek pêkhatên Aşûr meselen. Ew jî meselen kêm netew e. Hejmarekî kêm e. Em bibin ji heqê wan e ew jî parastina xwe, bajarên xwe, guhertinên demografîk çênebin, alê xwe yê çandî, her tiştekî girêdayî wan ew biparêzin. Yanî ev binûdinî di hundir em bibin di bendên hiqûq û huriyet de ji bo ku demê me got mafê her kesekî tê de hatî parastin yanî bi rastî tê de hatî parastin. Em bibin meselen em bibin hir û herêmên kurdî meselen ji erkên rêveberiya xweser in e. Ev herêmên hatine dagirkirin herêm werin rêzgarkirin. Heva erkê yekemîn bî meselen. Ê ji bona vê jiyanê hêro tiştên ku di hevpeymana civakî de hatine erêkirin, tiştên ku hatine nîqaşkirin bi rastî jî pir tiştinî zelal bîn, pir tiştinî rast bîn. Rastiya pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê derxist holê, hevkirina wan ked û êmekên Rêveberiyê Xweser ji 2004 de haniye mesela ser erdê hatiye tebqandin. Te te nirî hate meydanê. Ew jî çi bî? Bi rêyê ku em bibêne ev modêl ew em bibêne ev sîstema hevpeymana civakî hatiye der. Ji xwe em derbasî 2024 a bîn yanê deh sal li ser hevpeymana civakî ango rêveberiya xweser demê ku cara yek hatî tebqandin di 24 yekan de em bibên li herêmê Cizîrê bî, 27 yeka li herêmê Kobanê bî, 29 yeka Di herêma Efrînê de bî. Yanî deh sal ked û êmek û tecrîbekî pir xurt him di alî sazîbîn de çêbî, him di alî civak de, him di alî azadî de, him di alî tekoşîn de çêbî. Bi rastî ev tiştinî emelî ne. Ne em got em şîareta davêjin. Yanî deh sal ne kafî bîn lê ema ji bona herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemî pêkhatên xwe tê de gavenî pir xurt û mezin jî avêtin. Meselen tê de sê care hevpeymana civakî hate guhertin. Ev çi ye? Ev bi xwe rengê demokratiyê esas diyar dike. Mesela em dinirin. Meselen ku em niha destûrê Sûriyê bigirin dest, meselen di di 40 sal ne 50 sal ne eyn made ne, ne guhertin tê de hatî çêkirin, tiştek tê de nehatî çêkirin. Ev dêlê ku dîktatorî zêde bibe bi gendara. Ema demê ku hiro em di hundirî sê dehe sala de sê cara hevpeymana civakî tedîlat tê de tên çêkirin, delîlê ku hiro em dixwazin demokratiya rast tetbîq bikin. Ji bo ku her kesek li derveyî hevpeymana civakî nemîne, bê maf nemîne, bê çand nemîne, bê ziman nemîne, her kesek wek hevî bi awayekî edalet bi hev dire ciyan bike. Bi xwe jî yanê em pir kêfxweş in. Rast e em bibên wek em bibên yanê malbetên Efrînê, yanê Efrîn jî hatiye dagirkirin, Girê Spî jî hatiye dagirkirin, Serê Kaniyê jî hatiye dagirkirin lê ema hevpeymana civakî ev bajarên dagirkirî him ji alî gel de him ji alî em bibên çawa xwe birêxistin bike him ji bo em bên hev erêm werin rêzgarkirin di hevpeymana civakî de ev jî hate parastin. Wek gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rastî jî yanê di hundir vê projeyê Rêveberiya Xweser de yanê bi rastî jî pir derfetinî zêrî û dîrokî hatin qedimandin û û em bi hêvî ne yanê ev Demên pîşê me yanê wê demenî pir xweş werin ciyankirin. Ji ber çi ye? Ji ber ev gel xwedî vîn e, xwedî îsrar e, xwedî îrade ye. Proca ku Rêber Apo pêşkêşî vê gelî kiriye, bi rastî procakî zêrî bî, derfetekî zêrî bî jî ji bo vê gelî. Gel gelekî şanslî ye û gel jî layiq e. Gelên ku bi sedan, bi hezaran şehîda didin, rojane şehîda didin, gelê ku di herêmê xwe de dimînin, tekoşîn dikin, berxwedaniyê dikin, layiqî vê tiştî ye. Û hiro em kesên ku beşdarî vê civînê bînin, bi rastî jî em jî em bi bi vê derfetê ku ji me re hatiye dayîn, em pir bi vê derfetê serbilind in. Ji ber demê ku tu hazir bê, tu dîroka xwe bi destê xwe binivîsînê, bi rastî jî yanî pir tiştekî bi wate ye ji bona kes Kesayet jî ji bona kesên ku em hazir bîne tê de. Hîro Serok Apo tim vê gotinê dike. Dîrok hatibî nivîsandin lê ema dîrokekî şaş, dîrokekî bi zihniyeta desthilatdar re hatibî nivîsandin. Lê ema hîro gelên tekoşer, gelên berxwedêr dîroka xwe bi destê xwe dinivîsînin. Ew jî zate me got jî yanê ê ku pêşentiya vê tiştî kiriye dîsa jin e, yê ku barê giran ra kiriye jin e, yê ku bi hêz, bi îrade, bi nirîn, bi biryar di her derekê de hazir e jin e. Ji bona vê jî em ji bo her kesekî serkeftinê dixwazin û em proja ango hevpeymana civakî em li her kesekî pîroz dikin û di sêrî de jî em li Rêber Apo pîroz dikin.